Baş xwendekarên hêja. Ez bora mamoste Sîlva me bi hev re di berdewam bikin beşa çarem ji pirtûka Zindînasî a 12. Me berî niha em fêr bûbûn ser domînesa tam a mendilî. Domînesa tam a mendilî dema ku me got şêwazê ê domînês dadigere ser şêwazê ê resîsîv. Lê belê niha jî kêm ê bibînin tiştin nih wê bi me derkevin. Teban di domana demê de tiştin nih derketin piştî zindînasiyên nih derketin. Me jêr got domînêsa nemendilî. Ji xwe li vê dekê em bêjin. Domînêsa nemendilî. Domînêsa mendilî me got, dema gava go rêjeya yek sisiya derkevê cem e yan yek sisê sisê neh, ew ya a rêjeya yek li sisê gava me got rêjeya sed ji sedî bidê me, rêjeya 50 ji 50 bidê me, rêjeya 75 li 25 a bidê me. Me got rêjeya a domînêsa a mendilî me got yek li sisiyayî ev a bingehîn e. Ema niha ev domînêsê yê gogo em bibin em ê hevrûkirinê bi wê û bi a domînêsa mendilî re bikin gelo wek a mendilî yan na. Em ê bên li vê dekê li vê xala li vê dekê me deynin domînêsa a mendilî me got yek sisê. Niha em çi bibin em ê bên hevrûkirinê bi rêjeya yek sisê re bikin. Domînêsa ne mendilî. Zaten vê dekê di beşê henin. Em bêjin domînêsa ne tam a di dua domînêsa hevbeş. Destpêkê de em bên domînêsa ne tam. Domînêsa ne tam çawa? Em bên cardî vegerin, giriftariya xwe piçikî vegerînin. Dema gava ku me bergirtin di navbera du gulan de çêdikir, gula sor û gula spî. Di encamê de çi dida me? Bijî ji werin. Gula sor dida me. Di vir de me digot domînêsa tam e. Domînêsa tam a mendilî ye. Çima me digot domînêsa tam e? Ji ber ku me digot elîla a domînês dadger e ser elîla resîsîv û nahêle ku şêwazê xwe di nifşê yekem de derxê şêwazê derveyî nifşê yekem de derkevê. Lê ema em bên domînêsa ne tam, di vir de em nikarin bêjin Elîlê domînês heye li cem me. Em nikarin bêjin elîlê domînês heye. Li vir de çi heye? Di nifşê yekem de şêwazê ê dê û ê bav tevlî hev dibe, rêjeyeke navînî ji her du bavan derdikeve. Mînak meselen ez bêjim gula sor û gula spî. Bergirtin di navbera wan de çêbû. Di encamê nifşê yekê de wê çi mar derkeve? Gula pembayê derkeve. Rêjeyeke navgîniyê derkeve. 50 ji bavê bavê yekem anî û 50 ji bavê di dua anî. Rêjeyeka a navînî di navbera wan de derket. Li vir ji bo em dibêjin çi? Domînêsa a ne tam. Ji ber ku çi? Evana ne ne bi rêjeyekî tam li ser domînêsa ser a resîsîv domînês dike. Tamam? Yanî wê nêvî ji vir bê û nêvî ji a din bê. Ji bo lo ez bêjim rêjeyeke navînî di navbera wan de derdikeve. Em bên giriftariya xwe deynin û em bi hev re çareser bikin. Mînak. Dema bergirtin di navbera dema bergirtin di navbera du gulan de çêbû. Yek jê gula sor midawe sembolayna ya din jî Gula spî min sembolayê jî dawe. Di encamê de gula gulên pembeyî derketin. Gulên pembeyî derketin. Ji vir ez nas dikim go çi? Go ev ev domînês domînêsa a ne tam e ji ber ku me got domînêsa tam çi tiştê yê go ji nifşê yekem derdikevin yan wê şêwazê yê vê bavî bibin yan vê şêwazê ê vî bavî bibin. Şêwazê wê şêwazê bavê ê domînês bibin. Gulê sor derketin. Zaten gulê sor di ji bavikî ji van bavan heyî vayê ev gula sor in e. Ema li vê dekê Gulê pembeyî derketin. Ev gulê pembeyî ne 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 li cem vî bavê yekem hebû ne li cem bavê duyem hebû. Lê bes eva naknê na çi derket? Bijî ji we re rêjeyeke navînî derket di navbera bavê yekem û bavê duyem de derket. Mehna tu ez bêjim ev domînês domînêsa çi ye? Em ê bêjin ket bersivê de em ê bêjin domînêsa ne mendilî ne tam e. Tamam? Domînêsa ne mendilî ne tam e. Em bên care ser bikin. Xwe zaten em ez li vê dekê ji wer sembola datînim ji bo hêsanbûna çareserkirina giriftariyê lê bes zaten gava dema ku em bên ke di ezmûnê de em çareser bikin divê zaten em deynin nivîskî şêwazê derveyî yê bav ama an ez li vir ji wer sembola datînim. Em ê bêjin şêwazê derveyî ê bav. Çi cem me heye? Gula sor, gula spî. Ez ê deynim gula sor bergirtin bi gula spî re. Şêwazê cînî ê bav gula sor Taban me berê jî me gotiye safîn in. Ji ber ku me ana li vê dekê min gotiye çi? Hemû gulên pembeyî derketin. Tamam? Gula spî. Şêwazê dibetiya camîtî ya bav Yek ji yekê ara mezin, yek ji yekê ara biçûk. Ez dubare nakim. Eynê wênayî yek ji yek ji eslê yekê ara mezin, yek ji eslê yekê ara biçûk. Şêwazê cînî yê nifşê yekem wê nifşê yekem wê zarokê wan derkevin. Ev bav in, ev zarokê wan nifşê yekem ev şêwazê cînî ê nifşê yekem in. Em ê bên wana hevdanî hev bikin. Derdikevê ji me re yek li ser yekê ara mezin, ara biçûk. Çi li cem derket? Ev nabê gula sor. Evana em nabêjin gula sor wek domînêsa tam. Li vir gava me ji me digot gula sor a sor me digot du şêwaz jêr hene ne? Me digot yan wê wilo bê yan jî wê wilo bê ne? Me digot hek wilo bê jî em bêjin gula sorî a ne xwerû ye û ev jî ke gula sor a xwerû ye yan ya a safî a tevlîhev xwerû ne xwerû. Ema li vê dekê ez nabêjim ev gula sor e. Lê bes ez ê bêjim çi ye? Ev gula pembeyî ye. Ez bêjim şêwazê derve ê nifşê yekem çi ye? 100% xilas yanî ana ev dê û ev bavê han ev her du bav 101 sal e ji zarokên wan çê bin wê gulê çi bidê min? Gulê pembeyî wê bidin min. Ji pêvî gulê pembeyî nadin min. Tamam? 100% gulê ê pembeyî. Gulê pembeyî wê bidê min. Tamam? Hûn şaş nebin di navbera domînêsa tam û domînêsa netam de. Domînêsa netam em bêjin rêjeyeke navînî di navbera her du bavan de derdikeve. Yanî ana meselen ke kelgorî kelgorî rewşa me yê a jiyanî jî yê. Çaxa gava ku ez bêm hibra sor û spî têxim nav hevdû di wê çi rengî bidê min? Pembayê bidê min. Reş û spî têxim nav hev de wê çi bidê min? Fiddî wê bidê min. Tamam? Ev jî eynê nefsa wê ye. Heger rêjeyekî navînî derket ez ê bêjim ev domînêsa a çi ye? Domînêsa netam. Baş e. Teyib. Gimehat bergirtin di navbera nifşê yekem de çêkirin. Xalek din dema ku bergirtin di navbera nifşê yekem de çêbû. Kanî nifşê yekem? Vay. Kanî şêwazê wêna? Vay. Ez ê bên bergirtinê. di navbera vê de çêkim. Ma ev ne nifşê yekem e. Ez ê bêm bergirtinê di navbera wê de çêkim. Ez ê deynim carê eynê nefsa wana şêwazê şêwazê derve ê nifşê yekem. Ez nama datînim bav bergom gotî nifşê yekem. Tamam. Şêwazê derve ê nifşê yekem çi ceme heye? Gula Gula pemba bergirtin bi gula çir çêbû eynê wêna gula pemba pembeyî temam. Şêwazê wênî cînî çi ye? Jî ji were vay nifsayê pêşiya wê yî. Em bên di betiya wê naderxin. Xal bi xal. Em bên yek ji eslê didwa ara mezin, yek ji eslê didwa ara biçûk, yek ji eslê didwa ara mezin, yek ji eslê didwa ara biçûk. Wan nas kir pêvana me ji ku anîn, ev min ji vir anî û ev jî min ji vir anî. Em bên hevdanî hev bikin. Li cem min derdikeve. Ez ê bêm ez ê bêm şêwazê ê cînî nifşê şêwazê cînî ê nifşê jî ji we re ê nifşê duyem derxim. Bav nifşê yekem nifşê duyem. Wê çi bi mir derkeve ez ê bêm vêna carkê hevdanî vir bikim, hevdanî vir bikim. Wê li cem min derkeve taban ez kevanê xwe radicêmê dê. Kelgorê bîrkarî dema çaxa go ez têm çareser dikim, ez kevana radicêmê dê. Wê derkeve cemî yek li ser çara ji ber ku yek li ser didwa hevdanî yek li ser didwa dibe yek li ser çara. Ara mezin ara mezin. Zêdek yek li ser çara. Ara mezin ara biçûk. Zêdek yek li ser çara. Ara mezin ara biçûk yek li ser çara ara biçûk ara biçûk. Kanî em deynin? Ev gulê çi ne? Bijî ji we re. Sor. Û ev gulê çi ne? Ne sor in, pembeyî ne. Li gorî domînêsa ne mendilî a ne tam. Ev gulê, ev herdu gulê pembeyî ne. Ev gulê çi ne? Bijî ji we re gulê spî ne. Kem rêjeya ayawênî a sedane deynin, dibê yek gulê sor e. Yek gula sor e. Di do du nifş jê wê gulê pembeyî bin. Nifşik jê wê gulê çi bin? Spî bin. Ev spî, pembeyî, sor. Tey pirsa min ji we re. Gelo ev rêje wek rêjeya mendilî ye? Wek rêjeya yek li sisiya ye? E ev jî di encamê de çar rêje, çar nifşa didê min û ev jî di encamê de wê çar heba bidê min. Lê bes ev rêje wek vê rêjeyê ye? Na. Temam, çima ne wek hevdû ye? Em ê bêjin, em bêjin gelo ke pirs bê kirin, wê bêje gelo ev rêjeya han wek rêjeya mendilî yek li sisiya ye? Em ê bêjin na. Çima? Ji ber ku çi em ê bêjin şêwazekî çi navînî di navbera her du bavan de derket. Tamam. Ev a domînêsa ne tam vî rêbazî tê çareserkirin. Wek gula gor êvarê derdikeve yan jî ke me digot şeb bil lêl il bustanî. Gulê ê esra derdikevin ev şêwazê wan. Em bên domînêsa hevbeş. Domînêsa hevbeş ew jî kê Nifsa a domînêsa ne tam lê bes ca çi heye? Me got domînêsa ne tam şêwazekî nû derdikevê a navînî di navbera herdu bavan de derdikevê. Ema domînêsa hevbeş şêwazê herdu bavan di nava xwe de dihewînê. Mînak meselen em bên. Em bên meselen bergirtinê di navbera du du çêlekan de çêkin. Çêlek û golik. Em bên bergirtinê di navbera wan de çêkin. Yek jê sor û yek jê spî. Sada sor û sada spî. Wê di encamê de gi di encamê de meselen ez bêjim gula golikê me yî go gi derket çêleka me yî go gi derket. Rengê êna Sorê ser spî ve bê, ez ê bêjim evana çi domînêsa ne tam e. Ema ku ez bêm li laşê çêlekê, di laşê çêlekê de deqê sor hebin û deqê spî hebin, belek belekî bê, ez ê bêjim ev domînêsa çi ye? Hevbeş e. Hej elîlekî xwe şêwazê xwe derxist ser laşê vê vê çêleka han. Nefsa êna wek wek meselen wek sembolên ê xwînê. An em bêjin xwîn cemê çi çend çendê sereke ceme hene? Zumra a xwîna A ceme heye û B ceme heyne. Ev ê sereke ne. Lê bes A A B ev hevbeş di navbera zumra xwîna A A de û A B de. Cemê çi derket? A B derket. Ev A hevbeş e. Em bên ke wekî mînak nî ser vê jî kêm bideynin. Temam xwendekarê me em hevdûr berdewam bikin. Em ê bên mînakekê ser domînêsa hevbeş bistînin ji bo bêhtir ji me re zelaltir bibê. Me got çêlekek rengê sor li cem me hebê. Rengê laşê yê sor bê û çêlekek din rengê laşê wê spî bê. Tamam. Niha hûn ê bêjin bê çima te her du tîp mezin danî. Ji ber ku em ê bên vê yekê em ê bêjin me got gava domînêsa ne tam nêvî ji vir dibir û nêvî ji vir dibir. Domînêsa tam yek sax ji vê dekê dibir. Ema li vir wê wê ev ê ser xwe şêwazê xwe derxînê û ev ê jî wê şêwazê xwe derxînê. Ema li vir a domînêsa ne tam vê nêvî derdixist û vê nêvî derdixist. Ema li vir wê ev ê şêwazê xwe gişî derxînê û ev ê jî wê şêwazê xwe gişî derxînê. Ji bo ez nikarim bêjim ez bê ev dadgirê ser vêna yan ev dadgerê ser vêna. Dadgirtin ser wana tune ye. Di encamê de çi çêlekên rengê belek derketin. Ji vir min nas kir, madamê min gotin di encamê de yanî nifşê yekê giştik çêlekên rengê çi belek derketin. Ji vê dekê ji encama vir yanî çi sed ji sedî rengê belek bi mir derket. Meniya ênagnê li vir tê xuyakirin got çi got her du jî xurûn in. Ez bêm çareserkirina wêna. Şêwazê derveyî ji çêlekê re çi ye? Çêleka rengê sor bi çêleka rengê çi? Spî. Şêwazê wan ê cînî ez deynim, ez ê çawa deynim? A sor xurû, a spî xurû. Dibetiya camîtên wan ez deynim yek li ser yekê A ra mezin, yek li ser yekê W mezin. White, ji white hatiye, a latînî, îngilîzî. Ez bêm wan hevdanî hev bikim, wê cem min derkeve yek li ser yekê A ra mezin, W mezin. Ev çêlek rengê ênak nêwê çi bê? Belek bê. Tamam. Yani ev çêleka me em bên laşê êna min arin. Em ê bên laşê êna min arin deqê sor tê dihebin û deqê spî wê tê dihebin. Ji bo wilo ez bêjim çi? A domînêsa hev beşin. Teyb. Dema ku bergirtin bi nifşê yekem re çêbibê. Ka nifşê yekem? Way. Ez bêm çaxa ku bergirtin bi ware çêbibê. Cardî wê çêleka belek bergirtin bi çi çi çêlekê re? Çêleka belek. Çêleka berek a dibêjim şêwazê wê niyê cînî çi ye? Van. Û a din eynê wê ye. Ez bêm dibetiya wan derxim. Li gorî wan fêr bûnin. Kam bi hev re derxin? Ev ê wê ne û ev jî ê vê. Teyib, kanî em bên wan şêwazê ê cînî, şêwazê cînî ê nifşê duyem derxin, ev taban ev nifşê yekem e. Em ê bên ê nifşê duyem derxin. Yek li ser çara, a ra mezin, a ra mezin. Yek li ser çara, a ra mezin W. Zed yek li ser çara, a ra mezin W. Zed yek li ser çara, W, W. Ev wê çêlekê bi rengê çi bin? Sor. Û ev wê bi rengê çi bin? Ê belek. Wê ev ê bi rengê çi bin? Spî. Ke rêjeya wê naknê em deynin. Rêjeya wê naknê çi qeyse derdikevê? Yek ê sor in. Di du belek in. Yek spî ne. Gelo ev rêjeya han wek rêjeya Mendel e? Na. Çima? Ji ber ku çi? Ji ber ku şêwazên nih derketin ku hevbeş bû di navbera dê di navbera her du çêlekan de. A rengê çi? Rengê belek. Yanî şêwazekî nih derket ku ne di dê û ne di bav de heye. Lê bes a çi ye? A ji bav û ji dê standiye, yanî şêwazê bav jî da û şêwazê dê jî da. Ez dibêjim evana ev rêje ne wek rêjeya a Mendelî ye. Li vê dekê em digihên dawiya waneya xwe, heya waneyekê din hûn bimînin di kêf û xweşiyê de.